Lê metirsiya herî mezin niha li ser Şengalê ye temaşevanên hêja. Yanî sînorê Rojava û Şengalê kete bin destê çekdaran û hêzên artêşa Erebî ya Sûrî. Ev rengê kesk hûn dibînin rengê di bin kontrola hêzên hikûmetê de ye. Edî Şengal hûn dibînin di metirsiyê de ye. Her wiha Til Koçer jî çûye. Ev tabloyê herî nû ye bibînin, hez kir hûn bibînin ka rewş çawa ye, ev e yanî. Niha Rojavayê Kurdistanê bi vî awayî ye ji Kobanê heta Dêrikê. Ev der Girê Spî û Serêkanê ne wana berê di bin kontrola hêzên çekdarên girêdayî hikûmeta Sûriyê de bûn. Berdewam bin. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkarî gehande Rojavayê Kurdistanê. Serokê dezgehê Musa Ehmed di konferanseke rojnamevanî de da xuyakirin ku bi fermana Serok Barzanî wê ew ew ê wan alîkariyan bigihînin Rojavayê Kurdistanê. 67 barhilgirin hatine amadekirin ji bo Rojavayê Kurdistanê derbas bûn û ew alîkarî wê li xelkê werin belavkirin. Ew alîkarî niha gihîştiye Hilêliyê, Qamişlo. Musa Ehmed serokê dezgehê soz da ku ew ê alîkariyan bigihînin bajarê Kobanê jî. Mecîd Xerîb ji Qamişlo ji taxa Helîliyê li gel min e. Xerîb Mecîd peyamnêrê Rûdawê ew jî îro çû Rojavayê Kurdistanê. Xerîb tu bi xêr gihîştî Rojavayê Kurdistanê tu rewşê çawa dibînî Xerîb? Alîkariya ku gihîştiye hatiye belavkirin yan na? Alîkariya dezgeha xêrxwaziya Barzanî. Belê dil bixwîn dema te baş bitin wekî ta ma je pêkîrî berî çendek kem gehiştin navenda Qamişlo ku nûke ew karwanê harîkariya yê dezgeha xêrxwaziya Barzanî gehişte nava Qamişlo taybetî jî li taxa Hilêliyê ku li vêrê niha dê vêca dest belavkirina ewan alîkariyan ên kinê derbareyê rewşê jî yanî dil bixwîn li gorî ku xwecihiyên ku navçeyê dibêjin hindekî li derdora navça derdora Qamişloyê şerên giran hene. Kak Ehmed tu yek ji akinciyên Qamişlo tu me behs bike carê rewş li Qamişlo derdora Qamişlo çi heye çi behs heye? Nuke li Qamişlo rewş aram yanî xelkên Kurd di bajarên Qamişlo raştin çek û silah li hember hêzê xwe eskerî şer dikin. Li kêlek wana li hemberî çeteyên ku êrişî dixwazin têkevin nava Qamişlo, nava Hesekê yên hemû bajarên me Kurdî li derdora wêna şer û pevçûn heye. Yanî dixwazin wê ew aramiya di hundirê bajar de xera bikin. Aramiya ku civaka Kurd û Ereb bi hevdûr jiyan dikirin ev çend sal şerê DAIŞ'ê jî kirin dixwazin vêna hilweşînin lê berxwedaniya ku ji hemberê gelê Kurd Van roja li bajarê Qamişlo, li bajarê Hesekê, li Dêrikê, li Dirbêsiyê, li van bajara giştî ew berxwedaniya ku derket wê holê bi li kêleka ew yekîtiya gelê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê ne hew di neqeba Başûr û Rojavayê Kurdistanê, Başûr û Bakur, Rojhilat û Rojava bi dengekî ban dikin dibêjin bijî berxwedan, berxwedan jiyan e, yekîtiya ya rêza mala Kurdî. Ji bo vê yekê jî em hewl didin ev şer û pevçûnê hana bisekinin û em dixwazin bi aramî bijîn. Ji ber em gelê Kurd serê 15 sala me şerê DAIŞ'ê kiriye, me cîhan ji şerê DAIŞ'ê xelas kir. Em bi hêvî ne cîhan û de saziyên navdewletî jî. Kak Ahmet, herî zêde li kîj navçe, kîj gundê derdora Qamişloyê şer hene? Ana di van kêliya de şer nêzî Til Brakê, Til Hemîsên, aliyê Til Koçerê yê ketî destê çeta de û dewleta bi navê dewleta Sûrî dibêjin em dewletekî Sûrî ne lê tiştekî wa dewleta Sûriyê hevdû tune nefsa wan DAIŞ'î û çeteyên ku beriya 15 sala bû dîsa ji nû de hat cîhankirin bi saya hinek dewletên nav cîhan û komployê ku tên kirin. Dixwazin derbasî nava bajara bibin, çi hevpeyman tên imzekirin jî li ser wêna nasekinin têk diçi yanî. Te got beriya niha te got Qamişlo gelekî qerebalix bûye. Ew qerebalixiye herî zêde aware ne evên ku koçber bûne ji navçeyên cuda cuda bi taybetî jî meselen beşeke wan li Hesekê, beşeke wan li Helebê hatine niha li Qamişlo hene. Anha em dikarin bêjin li bajarê Qamişlo miletên Efrînê, miletên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li vê derê ne, li kêleka miletên Tebqa û Reqayê jî. Bi giştî hatine li bajarê Qamişlo bi cî bûne. Wek her kes dizanî jî kamp tune ne. Cihên ku xizmetê ji wan bikin wilo bi awayekî resmî xizmetê ku tên kirin jî tiştên civakî bi wa tê teqdîm kirin. Yanî hejmar zêde pir bûye û rewşa wan pir zehmet e. Hem rewşa hewayî jî zivistan bi ser wan hatiye. Pêwîstiya wan bi gelek xizmetê heye. Gelek spas, gelek spas te kak Ehmed. Dil bixwîn vêca min divêt ez amajî bi yek tiştî bikim ku ev rûke dema dezgeha xêrxwaziya Barzanî hatî yanî heriş nava sinûrî yanî der em derbas bîn ji aliyê Sêmalka heta ku em gehiştîn nava Qamişloyê de di nava Qamişloyê jî de xelkekê gelekî bi rengekê yanî bi dîlan û aheng û bi tilîlî û keyf û xweşî pêşwazî li dezgeha xêrxwaziya Barzanî kirin. Vêca me derbareyê evê yekê vîtiyeke ye ez dixwazim tu û bîner em bi hev re temaşeyê ewî vîtiyê jî bikin ka dezgeha xêrxwaziya Barzanî û pêşwazîkirina xelkê bi çi rengî bûye. Baş, kerem ke. Ji başûr ber bi rojavayê Kurdistanê diçin. Yekem karwanê harîkariyê dezgeha xêrxwaziya Barzanî ye. Rêya wan dirêj e. Xelk bi kom hatîne ji bo pêşwazîkirina wan bi tîlîlî û rondikên xweşiyê. Car din hêviyên wan yên mirî zîndî kirin. Em benda hewe bîn, em çaverêyê hewe bîn. Me ji mêj ve me divîbî ev roj me divîbî. Me yekîtiya miletê Kurd divê. Be serketiya miletê Kurd divê. Em îro nizanin ji keyfa em çi bêjin, giriyê me ji keyfa tê. Çiqa em qehir ket dilê me de, welê îro keyf ketiye dilê me de. Yanî em Kurd ne bê xwedî ne, em her demî em her demî em ê bine yek înşellah, em ê her demî yek bin. Em tu ca pişta hevdî bernadin înşellah. Em ê welê bin, em ê her demî çavê dijmina de bin. Berzanî û Nîçîvar Barzanî ji wê dê heta vê dê hemî ser serê me û bavê me hat, ser çavê me hat. Cegêr yek ji wan kesa ye bi zarokên xwe re hatiye ji bo pêşwaziyê. Ew ji Kobanê ye. Cara çuarem e tête koçberkirin. Her carekê malekê û bîrhatinekê bi cih dihêlin. Lê ev care cuda ye. Bangaziya me ji rêberê rêberan re Serok Barzanî bes li me xwedî derkevin, xwarin ji me re ne lazim e. Xwedî li me derkevin. Çi bêjim walla tişt nemaye ez bêjim yani. Tu xweş kî derê? Ez xelkê Kobanî me em koçberî serê kanî bûn. Piştî serê kanî em koçberî Girkêlegê bûn. Wana jî dinya bi ser serê me de xerab bû. Ev cara çare em koçber dibin. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî 67 bar helgir ji kelûpel û pêdawîstiyên cuda yên rojane digel heşt ambulans û pêdawîstiyên tenduristî digel xwe înayne. Bingehê wan li Qamişloya Rojavayê Kurdistanê ye. Lê çavê wan li gihandina harîkarî ye ji bo Kobanê jî. Bo me giringtirîn tişt jî ew e ku em mihawele bikeyin bigehîne Kobanê jî çiku dengê xelkê Kobanê gehiştiye cenabê Serok Barzanî, gehiştiye dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî û em şanazî be em ser rasparda cenabê Serok Barzanî li vê dirê ne. Em ê mihawela xwe bikeyin digel UN OCHA, digel UNHCR, saziyên diyê di UNê lêre li Qamişlo ku em bişên bigehîne wan û xizmeta wan jî. Kengî dest bi belavkirinê tê kirin? Her ev şev e. Ji şeşî vê mehê ve artêşa Erebî ya Sûrî li dijî Hesedê û tax û navçeyên Kurdnişîn êrişên berfireh dane destpêkirin. Bi vê sedemê jî bi hezaran xelk aware û derbeder bûne. Bijî berxwedana gelê Kurd! Bijî Pêwîstî bi alîkariyên lezgîn heye. berxwedana gelê Kurd! Xerîb Mecîd, Rûdaw, Qamişlo. Xerîb destê te sax be, te tiştekî baş çêkiriye. Birêz Musa Ehmed Serokê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî dibêje ew ê biçin Kobanê. Kengî ew ê biçin Kobanê? Ji ber ku xelkê Kobanê li benda vê alîkariye Xerîb. Dil bixwîn ew niha hewla wê yekê didin ji bo hindê ku gel UNHCR'ê peywendiya deynin ji bo hindê ku bikar bin ew rên hatin girtinê ji ber ku niha rêya di navbera Kobanê û Rojavayê Kurdistanê bi temamî hatiye qutkirinê ew dixwazin rêyeke aram bibînin ji bo hindê ku rêpana bê danê yanî tenê maye li ser wê yekê ku ewan hewlên xwe hemî dayne wekî yanî vîtî ji amaje pêkirî gotî me hemî hewlên xwe yên dayîn ji bo hindê ku em bişên Rezamendiyê bînin em derbasî nava Kobanê bibin. Yanî beşeka evan alîkarî. harîkariyan. Ewana wesa plan kiriye ji bo Kobanê ji bibin, taybetî jî ew dûrpêça ku niha li ser wan e. Lê dem û cih û destnîşankirî heta nûke nehatiye yekîlakirinê. Lê rojên dahatî de ez bawerim gorî ew tensîq û hevhengiya ewana kirî yanî rojên dahatî de heta ku bit yanî demjimêrên dahatî de ew rêya bêtin vekirinê û êdî bikarin Bişên evan alîkariyên ku evro înayîne Qamişlo beşeke wan a ji bo Kobanê û bêgumanekî amaje ji pêkirî eve ne karwanê êkem e yanî eve karwanê êkem e lê nabitin yekem karwan belku çend karwanên dî alîkariya jî di rê de ne ew jî yanî roj dî roj gorî pêdawîstiya dê yanî êdî ew di rê de ne. Nû derbasî nava Kobanê jî bibin û ew kesên ku pêwîstiya wan a bêguman hemiyan jî pê heye bi alîkariyan heye wan alîkariyan yê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li Kobanê jî parve bikin. Gelekî spas peyamnêrê Rûdaw.